بجد راهینه آیلا دراهینه ولا بجنو بالا دلالي دلي من وجه وكاي آی لال سرهلینه ولش غير خودرات ببيا بو كمالا بابن بالعفسال از بو مقاتل و محكومه ولا ويلو مدل كل حبسي كاي آی لال و مردینه ولا لا دلالي دلي منهم قوي شاف آی لا شب خیرای ولا ملت شو مزقفتي كشو مترا بري خداي آی لاب تبرو برای بله خدا وزی ترکا چاورشو بلگ نکن بکی حتی سرسنگامون ببخیرانو ولا ویلال من دل بکوله آی لا دل بکوله بجد راهینه آیلا دراهینه سعد خوش بله آمده پایتخت دلا استرانه کمین مبره حدا دراهینه آنگو همچون جاردی ده حرم کردستان هموش که گریان دراهینه از باور کسی که ندیدی هگر که ببینن جهک بخوازایی گلک دولمنده چون گلک آسیجی در دوراوی هنه او بخواجی ذاتن وک باجاروک تی قبول کردن دست پیک استرانش ویری دست پیکر ماشي گفت امنه کالاوی بکن امو سال از برنامه خواهم بکن برنامه آزن زیرین دست پید که وک دست پیکر مگویی ام آمده نه پایتخت دلانه و هفته جی هوالک جوان دنگک خوش لهم بر بابا او استرانی خواب بجاو هناك ام صحبت بکن هناك دانستاندم بکن و بوی آوایی برنامه خوش پیشکشی و بکن ام هیوی دیکن و برنامه ده و هر برنامه من دیجی هون بکیف خوشی و برنامه بشوفینن همان آوایی حواله کو آلی تامبور ده حواله رونی ایشف اوه آلی کاریا مبکه ام گلک سپاسی خواه پیشکشی وجید کن ام نها بری خود دن میوانا خواه تو بخیراتی گلک سپاس سپاس مقال کر مگود ناف به هرم نوسا هرم کرم وکی o zaman هرم ام جناف دست به وکن ناف بالکیشه مثلا ویژن هرم هناك دیتر قالا ام بيجن هرم بوطان هرم آمده و هرم سرحده هر وقت دیترک سا قالدکن یعنی
ev nav ji küve hatiye em bijî malbatî ku yê ev nav li te kirî bihêne kîjan hêstî ev nav te kiriye agah te heye Valla ez bawerim ev nav bavê min Belê. vî navî daniye. Çawa ku ez hênatime dinê tev fikirîne gotin bira navê çi be. Bavê min jî tim ber Stêrk TV'ye temaşe dike li wê herêm dibîne dibe ez navê herêm. Bijî navê herem bila li ser be ê baş e navek xweş e nav serdinê be herem hinek dixwabe naskirin wê çaxê tu li Amedê setkinî Erê ez herema kîtkite jî got navê min herem e ez 19 salî me temenê min 19 lê ji zarokatiya xwe heta anha di nava çando hunera Kurdî de me bi rastî çawa ji ma dibêjin erê temenê te neawqas mezin e û tu di nava vî karî de tim di nava vî karî de yani qet tu em bêjin dewlewendiya vê karî çi ye yani tu qe ji me re bide nasîn bi rastî ev hunerê bîna kar nabînim ji ber ku jiyana min huner e û ji kêfê ji halê min e bi kêfî bigire ji halê min e xemgîniyê tim huner di jiyana min de hebû ê hebe jî ez ciwanekî me min dinê bi hunerê nas kir û pir jî baş bû ji ber ku êşuyên me xemên me kulên me tev li ser hunera Kurdî ye û bi zimanê me ye jî mijara huner û çandê ne tenê müzik e zimanê jî ez tim bi zimanê Kurdî min hunera xwe nas kir ez ana karibûm bi zimanê Tirkî jî yan jî em bêjin bi zimanê Almanî yan İngilîzî jî karibûm ama berî her tiştî min bi zimanê xwe hîn kir yani tişta mirov dike mirov ji xwe zimanê mirov e ger ku em bibêjin yani gelek zimanê cuda mirov dikare biaxive lê belê piştî mirov zimanê xwe neaxivî mirov pêncî zimana jî bizane feydeyekiya wê nîne yani rastiyekiya xwe bi vî awayî he yek dîtirek te got işte ez 19 salî me hinek kes biz yani vî temenî de kar û barê hunerê her weke dîtirik ji xwe gelek kar û barê hunerî zarokatî dest pê bike yani 19 temenek mezin e ji bo navî karî yani divê 19 salî de em hinek dîtirik vî karî de gelek aliyên xwe yê lawazî em derbas bikin em hinek spor bibin çunku çand tiştek vîya awayî ye ki divê her malê de hebe divê kesê ku hêdî hêdî hînî axaftinê bû hêdî hêdî ji xwe zimanê xwe dema ku axivî dest bi axaftinê kir bi heman awayî wê axaftinê ve hînî çanda xwe jî dibe vêjî her ku insan mezin dibe divê çêtir bikeve ferqa çanda xwe de çanda wî çi ye cudabûyîna çanda wî çi ye ev hinek direk keve ser milê dê û baba jî kesê ku wa zaroka mezin dikin yani jî em bibêjin ev berpiseriyeke me hemû jikane jî em hinek dîtirek divê temenê piçûk de destpêkarî bikin çand û huner zimanên wa cudabûyîna wê li wa bidin fehkirin ku mezin bibe ew jî çêtir tê bigihêje çêtir bikaribe derek ku rênişt mesela yekî merex kir pirsek jê kir hîn baştir hîn ji xwe bawer bikaribe bersivek xurt bide ev tiştî wisa pêwîstin ji bo navê jî mesela bijîn temenê tê nihat wê de karê ku tu dimeşînî divê hêdî hêdî hîn bi pisporî bêjî ya divê hîn bi pisporî zanistî hîn xurttir pêş bikeve dengê te jî xweş e em ê vê dikin tu vî karî hîn baştir pêş te bibîn yani ev hinek dîtirek berpisyarî keve ser milê insana xwe yani mirov bi xwe berpisyarê xwe ye aliyek te ku mirov berpisyariya xwe zanî mirov hingî yê berpisyariya ku civaka nava de jiyan dike jî bizane ji bo navê xwenasîn pêşî her tiştî tê em wisa bibêjin dengê te xweş e em hinek sohbet bikin em stranek dîbêjin em wisa dewam bikin dibe Belê dibe ev stran jî bira ji gelê me ku serweşanê re me temaşe dikin re were her du stranên me jî ê Erîwanê ne ê îskoyê lezgînin em ji wir de jî her du jî îskoyê lezgîn dixwîne erê belê kîjan stran em navê wa jî bibêjin lê werdê û leylê xanê lê werdê leylê xanê erê tamam kerem dest pêkîn
le verde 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 gevrur Daimen evare ber haber deyle le ver daimen evare ber haber de gevrerin daimen evare ber haber de le ver damen evare ber haber de gevrur daimen verde kagola kuri le ver daimen verde kagola kuri gevrerin daimen Verde kagola kori le verdamen Verde kagola kori gevrur daimen çibikim tücmen duri le ver daimen çibikim tücmen duri gevrerin daimen çebekim tüzmün duri le verdamen çebekim tüzmün duri gevrurun damen le ver ne ver de ver de le ver damen le ver de ver de ver de gevrurun damen Leyle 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 ухane leyle leyle koçere cane Leyle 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 hane leyle leyle le koşer cane malika leyla ne bare girane leyle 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 ухane bare kir bare le hevdevane leyle leyle koçere cane Mala leyle var girane leyle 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 hane Barkir bari verdevane leyle leyle koşer cane leyle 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 ухane leyle leyle koçere cane Leyle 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 hane leyle leyle koçer cane Dema ku strand vejit zani hestek çamru ravad be Sa govendim beri taybeti kesin ku temel hanek mazın Dema govend girtin govend kusa giranit girtin Ne herama mecih hinek kusa moye de lebeli vek beri nagirin taybeti tiştek bala mit kişine bejin yürüt hela behdin anje derexin heremen meyin ditirik kesin ku temel wan mazın Hedi vek beri mesela govendi nagirin Ez can aşkara fikirim ed bizim govendi beri hinek ditirik bir granit girin mesela sevik çone rahat çone na hinek ditirik ritma am bebezin lezdir bu yani ritma zede bir yedi bala wan akşine naxwazın sa fikirin can aşkara sa fikirim de rastici dema kelamci taybeti radyo Erivan'e de gelik zaten hatiye gotunu ketiyen bizim mecliye hemu Kurdistaniye de dema kutu gotinci hestek pisa mro avad ke pisa mro rabe govende pisa rahat taybeti eğer kumru derek pisa deverek دیمنه کسا خوش دبه ادوزین تو سگرک خوشی چی بویه ام گلک سپاس کن تنگی تا خوش به تنگی تا سردنه به سترانین وی آوایی تو دخوینی آن تنی اما اصلا دوسته ستران کیفا تجربه هاتیه تو دخوینین نه yani dibêjim ku sabiya em bêjin hebkî dihebiya wisa heskirinan biqediye heta şûnekî de biya em
lene usa bu ev stranên radyo Erîwanê ez çawa godar dikim em bêjin dîroka min tê hişê min çand û hunera berê ku dayikên me em bêjin kara kirine ev dikar hênan û we ji bes kir çawa dilêzin jî hêdî hêdî dilêzin aslında tev vana çand û hunera Kurdî da ciyekî wî heye em bêjin çawa diçûn nîska du dawan kulama digotin an jî eşkî wan kulkî wan hebûna dikirin dengbêj ji ber vîya her stranekî jiyanekî ye ji bo Yani watek ya xweş rastiyek ya dengbêjî em bêjin ew e yani stranê me yê Kurdî aslında yê berê hemî jî wisa bûn hêstê de hene yani dema ku tu guhdar kî tu hêstek jê dikirîn mesela stranê îro hinek ji wê hêstê dûr mane çünkü em bêjin tiştên ku berê hatîn gotin tevî hatîn jiyan kirinin rast e îro jî tên jiyan kirin ama çawaniya wê dibêjin yani Tirkî hinek pênaseyek dîtir jî nîtelik dibêjin nîtelika hêsta bîle hatiye guhertin rojê me îro de ji bona wê jî germiyek hêstiyariyek wisa kûr gor stranê berê mesela mirov ava nakin stranê nû heger ku em bêjin nava xwe de kûrahiyek wisa dewlemend bi tijî hebiye ez bawarim yên stranên rojane tên xwandin jî hinek ev hês mirov ava bikiribiyan hinek dîtirek belku jî taybetmendiya va strana dibêjim ew e ji bona wê em bibêjin dema ku qalêtkê diçe ser kaniyê wê esnayê de dema ku çi tu te tiştê ku dibîne ya da hezkirina xwe ya ku dibîne li wê derê kêfxweşiyê lê dide ew kêfxweşiya wê dibe stran yani tiştên vî awayî sa balkêş gotinên dewlemend afirînin yani çanda me dewlemend e em qedrê bizanibin newsa heger em qedrê bizanibin çanda me gelek dewlemend e wek dî karek cuda ve tu mijîl dibîn bi rastî ez mektebê dixwendim çawa mektebê jî dixwendim em konserê me çawa koma me Dicle Firatê hebû ez yani bala min ji mektebê pirtir ser muzîka Kurdî bû ji ber wê endî mamosteyên min jî digotin herin tu çima ava dikî tu çima nayê oqilê falan yani ana min lîseyê Qedant amadekariya zanîngehê dikim zanîngehê jî ez pirtin sedlî notî ez dibêm ew ê jî beşa muzîkê da be beşa muzîkê berdam bikîn êtim muzîk di jiyana min da be yani ez heftê dest pê kirim heta hefteyê dibêjim û ez bawerim jî bi serbilindî pêş bikeve û ez ji vir jî ciwanên Kurd re jî serweşanê ez bibêjim bira dev ji hunera xwe bernedin dev zimanê xwe bernedin bira tim jî tim haya wan bala wan li ser hunera wan be li ser çand û jiyana wan be wisa em spas dikin yani te hêstên gelemferî anî ziman tiştê xweşî te anî ziman yani em ê vî dikin ev bangewaziya te jî bersivek bibîne wê çaxê em herin stranek dîn em herin strana Aydela em ê herin Aydela berê xwe bidin Rihayê newsa te dest pê kir tu botanê te dest pê kir te em birin Erîwanê te em Erîwanê jî tê nam evî Rihayê em ê îro welatê Kurdistanê teva bigerînin hêza muzîka Kurdî ev e aynên wisa ye saet xweş kerem kî ay delal ay delal were delal mele diyara diyare serminim Daveki diye xerejda şevti gule bave mamdela renginim Tireci xeberdای ولات بو سوای ولات جوله بریا باوه بوزینم خاصدا خلک روی ورشنم خاصدا منو خلک دلات چله مبارک هاوینا بروز که برف پشک باران هلکینا بای خربینم
خدایا مراد نجل و براج آقا گورا را ببینو دلالای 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 ورد لالا و کوچیا سارج بر فیرای زوزان خوشج که فیرا خرش دا خوشج کوچریرا خدایا مراد نجدل و براج آقا گورا را ببینو دلالای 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 Yani stran de tişta ku balam kişandî. Ev stran bi devê jinê hatiye gotin ez ne şaşbim. Yani zin jin vê hinek distirê. Ji xwe gelek stranê dengbêjiyê de bi devok wek devoka jinê ye lê belê gelemperî mêr dixwînin. Lê dema jin û xwe mesela bijin ku devok bi gelemperî mir zana jinê nivîsiye. Dema ku jin û xwe dixwînin hêstin wê daha xweştir in, daha sa tijî tê insan. Ez bawerim demê pêş de hinek dîtirik ev stranê mesela yê bi devê jina hatî xwandin cardî jin û bi xwe bêjin yani hewayek baştirî ava bikin. Ez wisa fikirim. Belê. Nizanim tu çawa fikirî. Belê wisa ye ez stran ji xwe gelê me di nav gelê me de em pirtî ji kîjan tê godar kirin hevalekî mêr dixwayîne lê ji bo ku li ser zimanê jin hatiye nivîsandin bi rastî jî ev fikret e yani rast e. Yani bizim gerek wisa be. Ere. Herêkê fikreke. Ere. Yani ev stran ji xwe herema rihayê tê Ere. gotin. Li herema rihayê jî ne ji we Amedê dûre. Yani wisa me got işte Amedê me dest pê kir em çûn Botanê em hatin Erîvanê em çûn Rihayê. Lê Riha û Amed ji de ji hev ne dûre ji xwe stran de qala Qereş daxê dama tê kirin. Qereş da xwe ji zaten kere nêzî ne wisa ne şaşbim. Yani gelemperî stranên Amedê de Qereş dax dibore yani. Gerek qal tê kirin. Ev hinek jî ez bijim hem belku hem nêzik bûyînê hem jî aliyê çandî ji ber nêzî heve diye hinek direk nava stran de ev tên gotin. Wek fikrek ez tavî fikirim. Kesê vê elde spor bi piset karê şîrova jî me re bikir. Wek dîtirik demê me ji bo zêde nemaye. Em ê hinek dîtirik gotinên tê dawî hebe em ê wabistînin. Bangawaziyeke te hebe kesî ku me temaşe dikin. Yani ciwanên me re kesê îro me temaşe dikin. Ne tenê ciwan jî. Yani her kesê ku em bijî te destpêjê gotiye heftê heta heftiyê kesê ku me temaşe dikin yê ser wî temennî hebin jî tav em ji wara jî dibêjin. Yani hêstek çawa mesela gotinek çawa tu dixwazî dawiyê bibêjîn derbarê vê çandê de tu wek jinek Kurd jinek dengbêjî distirê hinek dîtirik mesela bangawaziyek çawa tu dixwazî bikîn. Belê îroj ji bo vê weşanê ji bo em bername ez gelek spasdarim ji bo te wara hevalên ku ên serweşanê pişt weşanê em bêjin pişt perdê dixebitin gelek spasiyê xwe ji wan re dikim. Îro ez li vir bûm lê ne tenê ji bo hunerê ji bo em bêjin ji ciwanayên gelê me Kurd re jî bangawaziyek mezin gotina min bîna ciwanekî Kurd ez min ji zarokatî dest pê kir heya anha ti poşmaniyê kem tune ez gelek serbilindim û ez ciwanê bîna xwe ra ku temenê wan nêzî min ez ji wan re dibêjim hunera xwe û çanda xwe tim zanibin. Ez tên bernameyekî hunerî û çandî ez dinêrim ku diçim çend sal berê heta anha diçim dengbêjên berê
ام بیشن آستیکا قادر عیشه شان سوسکا سما مرف جیانا وان لکولین دیگه هر جیانه کی ام بیشن بقای زیر کساته پر جداه و ام مرف چه لوان جیانا دنره مرف جیانا خوشی به آستیکی جدا جیان دیگه و دیسا جی سپاس دارم جبو ورا ام سپاس کن گفتنه من ام گلک سپاس کن جبو گفتنه تا yani em hevî dikin vê rêyê de tu karên hîn bi baştir pêş bêxîn û ji bo dibistanê jî ji xwe te got taybet ez ê beşa muzîkê berdewam bikim divê ku ew hebe ji bo kî em bêjin demê pêş de müzika Kurdî hîn baştir li gor em bêjin nûjen bûyîn sonuçta em girêdayê cîhanekê jiyan dikin vê cîhanê de jî gelek tiştê nûjen pêş dikevin di nava vê nûjeniyê de em rast e divê çanda xwe paşeroja xwe ji bîr nekin ama em ji pêşketinên hê jî divê em dûr nemînin ji bo navê ev hinek dîtirek bar dikeve ser milên ciwanê ve keve va rewşayê bînin cem hevdo tiştê baş ew ê li hevdo bidin tiştê hîn baştir derêxin holê em serkeftinê dixwazin hemû jiyana te de ji bo tevlîbûna te bernameyê gelek spas em ê strana dawî guhdar bikin em ê vê seferê kîve biçin Aram Tigran mamosta aram Tigran dema pê gotin ez bêjim ama Kurdistan teva ye yani gotin nexwe dema mamosta aram Tigran hat gotin tevayê Kurdistanê em gelek spas dikin gotina dawî strana dawî û çaxê te got em ê guhdar bikin mamosta aram Tigran berî stranê mamosta gotina te bişêkir dibirim ev stran diya min pir vê stranê hez dike û vê stranê jî bira ji bo diya min were û tim gelek Kurdistanê berê temaşevanê nîjan em hatin dawiya bernameyek dî bernameya Azên Zêrîn vê heftiyê li herêmê ne em rast bikin li Amedê herem kir mêvanê me navê herem ji bo kî navek cuda tê gene perîvek me gotî ji bo deverên cuda cuda tê bikaranîn ji bo wisa serdevê me çî bo bimînin xweşiyê de hefteyek dicar demê li hember we bin heta hefteyek dir jî bila her tişt li gor dilê we be her tişt li gorî çand û ziman û fikirandinek me baş be bimînin xweşiyê de kerem Teskal kirim bi ciwanî lê ez xurt bûm tu baş zanî peledara min tev weşan bahar şû te payîzanî peledara min tev weşan bahar şû te payîzanî Evyam nema dijînê da bêkesva me didinê da gula dilê min çilmisî qet jî nabe jîro pêda gula dilê min çilmisî qet jî nabe jîro pêda teskal kirim bi ciwanî lê ez xurt bûm tu baş zanî peledara min te weşan bahar çû te payîzanî peledara min te weşan bahar çû te payîzanî Verin kure cebar nabe be dermanan rühet nabe heyfa metel ve heyfe kul merini çare nabe heyfa metel ve heyfe
Kulmerine çare nabe Deskar kirim be cevani Le ez xort bum tu baş zani Bele dara min te weşan Bahar çu te payizani Bele dara min te weşan Bahar çu te payizani. Saat hoş.